Dewleta Tirk a faşîst her dem xwe li ser xwîna gelan ava dike. Da ku dengê rastiyê qut bike û kiryarên xwe veşêre, rojnamevanên azad ên ku bûne ragihînerên doza gelê xwe dike hedef. Dewleta Tirk 23 Tebaxê bi balafireke bêmirov êrîşê erebeya Jin TV kir. Rojnamevanên jin ên li Şehbayê têkildarî êrîşên li dijî rojnamevanan ji Rojava TV re axivîn. Rojnamevanan gotin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe dixwaze şoreşa jinan têk bibe. Yanî dewleta Tirk bi hemî awayan, bi hemî derfetan hewl dide ku ev şoreşê ku li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatiye çêkirin biçewisîne û tune bike. Yanî ev zêdetirî 12 sal in jî hewldanê xwe yê vê yekê heye. Bi taybet çekê herî bi bandor, çekê herî zêde rolê xwe di vê şoreşê de dilîze. Hedefgirtina vê çekê dixwaze vê şoreşê biçewisîne. Ew jî çekê me yê rojnamevantiyê ye jî. Yanî bi rastî jî em hemî jî dizanin ev şoreş bi taybet şoreşê rojnamevantiyê û ragihandinê tê de şoreşekî nû bî jî. Rojnamevanan diyar kirin ku dewleta Tirk bi hedefgirtina rojnamevanan armanc dike ku dengê rastiyê qut bike. Ji demê ku em li vê bûyerê dibînin ne bûyera yekem ne wê dawî be jî. Ji ber her tim siyaseta dagirkeriya Tirk ew e êrîşa pêk tîne. Em bêjin kesayetên pêşeng pêk armanc digire lê gel wê jî kesên ku ev bûyer radigihînin kesê ku ev rastiyê derdixînin holê jî wan jî dixe armanca xwe. Yanî demê ku em vê bûyerê jî binirxînin Ne ne tiştekî nû ye ku em bêjin her carê tiştekî dî ji aliyê dewleta Tirk derkeve ji ber siyaseta wê her têye dubarekirin. Rojnamevanên jin ên li Şehbayê destnîşan kirin ku bi bêdengiya navdewletî re dewleta Tirk êrîşên xwe yên bi balafirên bê mirov zêdetir dike. Her wiha destnîşan kirin ku her çiqas dagirkeriya dewleta Tirk êrîşên xwe zêde bike ew ê berdewam sûcên wê ji raya giştî re ragihînin.